Navê Majer Khalil Ismaila, hemre me niha hevde salin. Ez îş şingalim şi gundê Koço. Li 2004'de li Seyma Haşt Daş ev ser şingal de girt. Çiqek ev ser şingal de girtin, em li Koço deman şi cay şingal gelek eşmay dûr bû, em ma nikarîm xwe xelas kin. Em li Koço deman 12 roja heta 15 heşt û em et mihaser bûn. Daş li nêf ma de bû, ma nikarî em baz bidin. Aman 12 roja li gundê li Koço de û piştî wê hingê Daş hat dora gundê ma girt. Banî ma kirin ku hemû werin bikevne medresê de. Em hatin, em hemû xelkê gund hemû em medresê lê kom kirin. Mêr li tabiqê binî hemû lê kom kirin û jin û zarok hemû li tabiqê medresê serî. Û piştî wê hingê gotinemêra got kîşoyê bisilman dû, kîşoyê bisilman nabe. Yekî jî destê xwe bilinekir, yekî jî negot. Piştî wê hingê hatin mêr hemû li derem pêla siwar kirin û her mecmûayekî birine aliyekî şî gund û mêr hemû kuştin. Hinekî şinêf mêra feletîn çend zilamek û êtir hemû ev şebabet êdî heka yanî hemrê wan ji 15 salî sere, 14 salî sere hemû kuştin bi zilama re yanî ew jî nêv zilama de birin û em zarok hingê min keçik bûn. Em li nêv cina de birin. Em birine mahedê solax û li mahedê solax eman heta îvarî. Îvarî hatin keçiket êdîne zewicî û hemû şinêf cina derî xistin. Û hatin em zarojî. Hatin em zarojî hemû şinêf cina derî xistin. Em hemû li pasa siwar kirin. Yanî heta bi zarokê 6 salî û 5 salî jî hemû şinêf cina derî xistin. Ez 3 sal el desî Daş dema. Ji 2004'de heta 2007'de li van her 3 sala de yanî ma gelek adab dî û ma gelek tab û zorî dî. A berî em zarok jin ji xwe re îhtîsab kirin û em zarok em birine maaskere. Maaskerê wan li ser sê qisma bû. Qismek jî şerîat bû, qismek jî silah bû, qismek jî bedenî bû. Ev tedrîbê wan bûn. Û piştî wê hingê piştîka min ji maaskera xelas bûn. Em selihandin û em birine şer. Em birine şerra piştî wê hingê ku min şerra wan xelas bûn. Em vegerana raqa piştîka min dîsa vegerayn. Me telefona birayê xwe kir û birayê min xelas kirim. Niha haliyan ez xelas bûme, ava bûne 6 sal. Em yanî halê me yî bi zehmet e. Ve 6 salên me bab û bira û wê dixwe nedîtîne û daka xwe û eyletê min herekê jî îl derekê ye. Niha haliyan babê min î mefqûd e, birayê min î mezinî mefqûd e. Eyletê min îl Almanya ye, daka wê min xelas bûn ew çûne Almanya. Ev 6 salên min nedîtîne ji xêrî telefonê re. Û niha haliyan yanî zîlvirî tînê me. Halê min gelekî pîs e. Niha yanî ev Koço jî ji destê Daişê xelas bûye, ev bûye salek.
نو حاليا يعني دعمك كوتشو شوينينا وهموا خرابويا و هفده مقبره اش دورا كوتشو هاتينا افاكرن بسدو هفده ترب كولاينا اونها يعني ام خلق كوتشو يعني ام بخوا حرزيا گنده خواتكن و دعمك ما جنينا سيرفي كندي اونها حاليا يعني شيخ نايف جي يعني او حياته ويهمو انها وحياته ويهمو مخصص كريه بس اش جندي خواره وفي سبيل حمايه جندي خواه تشيكا وتشتكيش جندي خواره بكا و يعني مدويهم دعمك او يجيبكن بكن و جنجي شبر يعني او املاتي خواه بتنينا و تشتك بدا سوان جفناي حكا هون مثلا مساعدة وان و خالكي اي جندنا كن ودا خوازم ها يعني زو اف جنازه او جي بين و ام تشتكي بزانبن و نها يعني قندي ما براستي يعني مخابن يعني كا از نها از چما قند يعني از ببينم يعني نها قند هموي خرابويا و مالا ما خرابويا يعني از چم كتاكي القند نبينم جغيريت اتكا حرزيا قندت كن وبزحمت نو اف كنت تشي بي وكبري فاجر يا خوش وخلكي ولي فاجرين لانه اف كنت بو مقبرك وبو اثارك يعني وتاريخك مش مقبره و اف خلكي كديده حموات يا كشتن و بزحمت يعني نو فاجري وكبري وخلك تيده خوشيب افدرا كنت يعني وقتك همو جي گوفندو ديلانا بو و همو خوشي بو بس نها يعني همو بويا مقبره همو بوينا ترب همو بوينا گورستان و بزحمت نو وگري و كبري ما دياب چنده يعني خواسكاما بو ان روش يعني دسيا وگري و كبري و خلق گونج يعني و كبري وگرين و اوه تخصير جي وگرين دا خوازم ها يعني وی گوندی هون دیسا وکا بری وگیرن هون دیسا چیکن یعنی همو نها هموش غیر بینا مالت کتی و مالت فجری و یعنی مدوی هون دیسا وی گوندی چیکن و هون یعنی خلک وی گوندی لی وگرین